Slav roj baş, evidarım herkes baş, hemi heval vedirene ve bu se roj min weşana zindî bu ara çêne kiriye. Ji ber rewşa doh ya acîl ya min biçê, niha ez hewce dibînim ve nîvrê bu ara bikim weşana zindî. Mesele hinek lezgî ne, acîl e, ka em binêrin çil bendameye, hêzên navnetewî, hêzên koalîsyonê çi qas de dewrê dane. Armanca qesedê çi ye bi meşa berbê min biçê ve em ê vê yekê hinek analîz bikin, ji we re binirxînin. Eger hûn jî bikaribin bi peyamê xwe mesajê xwe tevlî bin, ez ê pir bi kêfxweşî mesajê we li ser ekranê parve bikim. Ev yek. Ji bilî vê yekê hin nûçeyên din hene îro pêkhatin ji du hêvarê ve çi heye çi tune ez ê hemiya dayînim bînim ser ekranê. Pêşî em biçin Balıkesir'e. Balıkesir'e hûn pê hesiyane çi çêbû? Li Balıkesir'e fabrikayekî mühîmatan. Ew jî ka ez binêrim. Fabrikayekî mühîmatan ya li navçeya Karesiyê li bajarê Balıkesirê Tirkiye teqîn çêbû. Di vê fabrikê de çek û sîlah têne hilberîn. Bi taybetî bombe, mermî yani tiştê ku di şerê li Kurdistanê de tê bikaranîn li vê Balıkesirê tê hilberîn. Li gorî zanyariyan 12 kes mirine, gelek kes jî birîndar bûne. Li navçeya Karesê di tesîsa hilberîna teqemeniyan de saat derdora 8:30 bû vê serê spê teqîn pêk hat. Di encamê de tabii elbet şewat jî derdikeve ama dibêjin fabrika bi temamî hilweşiyaye. Bi qasî 600 kes li wê fabrikê dixebitin. Ya baş ew e ku zira negîştiye sivîlan, êdî teqemenî bi xwe teqiyaye, çalakiyekî ye, heta niha hê kesî çalakî negirtiye ser xwe. Lê eger jaliyê Kurdan ve hatibe kirin jî elbet mafê Kurdan heye. Cî ku tê de çek û sîlah têne hilberîn li hemberî wan dikarin rûxînin, dikarin hilweşînin. Ev heqê wan e ama aliyê Kurdan hê jî berpirsyariyê negirtiye ser xwe. Ji ber vê yekê em nikarin tiştekî bibêjin. Ama li gorî daxuyaniyê fermî 12 kes mirine, 3 kes birîndar bûne. Tiştek ku mixwaz bibêjim guherîna vardiya da bîye. Yani hinek însan derdikevin, hinek însan tên tam di wê saetê de pêk hatiye. Ev jî pêşî li zerarekî mezin ya canî girtiye. Yani pir însan nehatine kuştin. Normal eger di saetê xebatê de bîye dikarîbû bixwasî 200-300 kes bihatine kuştin. Ew jî ez bawer nakim armanca çalakiyê be. Armanca çalakî ew e zarar bide fabrikê. Ama dîsa jî vê ji we re bibêjim em hê nizanin çalakiye yan ji wê derê bawekî xwezayî di encama qeza belayê de hatiye kirin. Em tam nizanin. Eger di nava bernameyê de daxuyaniyek were ji aliyê Kurdan yan jî ji aliyê derekî din rêxistin, kes, mirov berpirsyariya çalakiyê bigirin ser xwe. Tabii ez jî agahî bidim we. Ama ez benda peyamê we me, fikrê we, nêrînê we hebin, canan pir xweş e ez ser ekranê wisa parve dikim, hûn jî tevlî ekranê dibin. Eger hevalên bixwazin tevlî bin, fîzîkî jî, ji bo axaftinê jî xeber bide min, li binî binivîsînin, ez dikarim linkê bu ara parve bikim, hûn pê lêkin dîrektên vê derê fikra xwe beyan dikin. Ev jî xweş e. Wekî din dibêjin, Rayedarê Dewleta Tirkiye dibêjin ev naşibe sabotajê, naşibe çalakiyekî ama li ser mijarê 4 kes hatine wezîfedar kirin. 4 savcî, dozger hatine wezîfedar kirin. Ew ê lêkolîn bikin ka sedemê teqînê çi ye? Belkî ji hundir da be, belkî nava wan de nakokî hebe. Ji Amerîkayê daxuyaniyek heye. Berê em bas bikin, ez ê behsa min biçê bikim, hinek sebir bikin. Artêşa Tirkiye dagirker bi tevî çeteyên xwe vê sibê gundê girê spî, gundên derdora Til Temirê topbaran kirine ji hewa ve. Canan jî ew nêzîkî herêmên ku dagirkirineyê Serêkaniyê nêzîkî wan deran e. Topbaran dikin. Ez bawer dikim hewl didin tola xwe hestînin. Dixwazin aliyê psikolojîk ve serdestiyê bi dest bixin ji ber min biçê. Li bendê bin di min biçê de pêşketinên ciddî hene. Hevalê me çapemeniyê pir parve nakin. Çapemeniya Kurd vêga vê pir zêde parve nake ama ji herêmê agahî tên berdestê me. Armanc çi ye? Tabii armanc elbet ne dagirkirine, ne êrişe, ne kuştura insana ye. Armanc parastin e. Parastina milletan e, milletê sivîl ê wê derê. Ez bawer dikim milletê me Ereb, pêkhateyên me yê Ereb ê ku
pişta xwe bi Kurdan vekirin derbasî wan çeteyan bûn niha poşmanin mal û milkê wan dîsa hatiye talankirin hatiye dizîn caliyê wan çeteyan ve ez bawer dikim lêborîn xwestine ji nû ve bang li Qesedê kirine gotine were me rizgar bikin were me azad bikin zarezara wan e ji dengê wan jî heye evî şûse em çi bikin yani Qesedê li Holê Qesedê bîr û baweriya Qesedê armanca Qesedê wekheviya jin û mêr heqê ku rêveberiya Xweser dide netewên li wê derê dibe Asurî bin, Suryanî bin yani dibe ku ol û baweriyên cuda bin herkes vê yekê dizane. Ama eger digel vê yekê digel ew qasa demokrasiya radîkal ya mezir eger herin hêzên tundrew ê radîkal destek bikin ew dibe problema we. Yani ev ji bo dewleta Tirkiye jî derbasdar e. Dewleta Tirkiye xewekê dewletekî layık dibîne. Hele ew rojnamevanê wan. Hele wan kesî ku xewekê rojnamevan didin naskirin. Radibin piştgirî didin wan hêzên tundrew, hêzên ku fikrê wan û bîr û baweriya wan têda serjêkirin heye, kuştin heye, destjêkirin heye, tacîz, tecavüz heye. Ya çima dibêjin tacîz, tecavüz? Mesela iftira li wan nakim. Li gorî baweriya wan kesekî ne Müslüman be wextê ku tu biçî gundê wan dagir bikî destanî ser mal û milkê wan ev mal û milkê wan wextê bidizin ji xwe re dibêjin ganîmet. Ganîmet dibêjin. Yani dizîn û talanê ji xwe re dikin ganîmet. Vaya heqê wan e li gorî ola wan. Îjar ew hemî jin û zar û ê wan gundiyan jî ji xwe re weke heq dibînin. Desteser dikin. Yani kolekirina insanan li gorî baweriya wan heq e. Yani vaya îftiraya ez li wan dikim na. Herin bixwînin li gorî baweriya wan kolekirina insanan heqê wan e. Heta mecbûrî ye, sünnet e, mecbûrî ye, ferz e, nizanim ama dikin jî û îjar ew rojnamevanên xwe dixemlînin ew jin û mêrên ku di televizyonên Tirkiyeyê derdikevin pestê van çeteyan didin û Qesedê jî şervanên melek ên YPG wana jî reş dikin. Çima? Sırf ji ber ku Kurd in. Yani ew qasa dijminayî çawa mümkün e ya? Ya çawa mümkün e? Dünyayê de tiştekî wisa tune ya. Yani merov hinek dibe xwedî wijdan ya. Dijminê te ve jî tu nefret jî bikî. Ka wê li Holê ye hekî wan keçika binêre, wan narîna binêre, wan melekan binêre. Hemî jî tu dibê qey ji cinnetê fîrar kirine. Îjar vê rewşê tu dinêrî û tu wan çeteyan nêrî ew diçin çeteyan tercih dikin. Li we binbarek be. Ji me bihewin, dev ji me berdin. Wan bûyî mêjiyê xwe pûç biçin li cem çeteyan cihê xwe bigirin. Ahmet Hakan Coşkun rojnamevanekî berê di Kanal 7 de dixebitî, İslamîst bû. Niha di CNN Türk de dixebite, nûçe pêşkeş dike. Xewekê rojnamevan de naskirin ama elemanekî ciddî ê şerê taybet yê dewleta Tirkiyeyê ê ku zorê li însanan dike dibêje ka bibêjin işte filan partî filan rêxistin terorîst e Hakan Ahmet Hakan niha rabiye kuştina her du hevalê me rojnameger weke rewan nîşan dide. Ev jî hem jî di nivîsekî xwe de beyan dike. Nivîsa wî heye naxwazim parve bikim bu ara. Fakat insan mesela canan bê exlaq dibe, canan ji çarçoveyê exlaqê dûr dikeve ama divê astê dana. Hempîşeyê xwe, meslekdaşê xwe tu çawa dikarî wekî hedef nîşan bidî? Tu bibêjî ev însanê hatine kuştin ya Cihan Bilgî minêrin keçekê Kurd e di nû û şeşan de hatiye dunyayê rabiye çûye bê nûçiyan dikeve, bê rastiyê dikeve, heta nava operasyonê jî diçe. Wekî terorîst nîşan dide û dibêje heq kirine, kuştin heq kirine. Dronên dewleta Tirkiye diçin operasyonekî noxteyî pêk dînin û wan hedef nîşan didin û lê dixin û însanên ku ji xwe re dibêjin rojnameger wekî Ahmet Hakan vê kuştinê rewan nîşan dide. Yani bi şiklekî kuştina xwe jî rewan nîşan dide. Çünkü
وەکێ ئەلەمانێ شارێ تایبەت دخەبتە وێ دەمێت چ دبێ ئینسانên hemberî însanê ku ew li dijî wî şer dike mücadele dike heqê wan jî çê dibe Ahmet Hakan ji holê rakin ev îş wisa ye tu wextê kuştina wî rewa bibîne ew jî kuştina te rewa dibîne tu aştî bixwazî ew jî aştiyê dixwaze tu destê xwe yê biratiyê dirêj bike ew jî destê xwe yê biratiyê dirêjiyê tê dike îjar însanên a xwasa adî alçaq bênamûs in bêşerefin para xwe negirtine ji medeniyetê em dev ji wan berdin ew werin sen xeberê xwe yani ez bi xwe naêşim çünkü ji berê vezanim ev însan dijmin ne tenê ew jî ew însanê ku dibin kincê modern de dibin xemlê de xwe vedişêrin dijminahiya xwe ya li hember milletê Kurd di parastina hetešê de nîşan didin di parastina wan çeteyan de ew rêxistina ku eskerê wan şewitand ew rêxistina ku çû di nava Tirkiye de ew qasa bombe teqand anha sirf ji ber dijminahiya milletê Kurd mecbûr mane piştgirî bidin wan yani bifikirin îşê milletê Kurd pir zor e em di nava zehmetiyekî pir mezindan e dibe em rastiya xwe bizanibin me civakekî weke civaka Tirkiye em ê nabêjim dewlet jî çünkü dewlet civak rezîl û riswa kiriye bi propagandayê bi şerê taybet bi perwerdeyê bi wî perwerdeya ucube mesela Kemalîst pesnê xwe didin dibêjin perwerdeya me xwedî asteyekî bilind e ama em dibînin asteya perwerdehiyê ya Kemalizmê civaka Tirkiye aniye vê rewşê di sed salan de hatin vê rewşê milletê Kurd zor bela bi perwerdeyiyên alternatîf hinek zanebûna xwe parast eger ji ber vî tekoşîna pêncî salan ya dawiyê nebana belkî em jî dibûmîna Tirkan belkî em jî asîmîle dibûn belkî em jî cahîl diman ama baş e ku milletê Kurd cahîl nemaye xwe pêş dixe navên dibêjin ev Amerîk çima nayê ser mesela min biçê ez têm hevan da me got Amerîka hêza xwe ya li Sûriyê zêde kiriye ez wî jî ji we re pêşkêş kim ez hema têm ser mesela min biçê ka deqekî erê wallah me dibe pêşketinê pir baş hene moralê xwe kêfa xwe bilind bigirin ji kerema xwe re vana tiştê mühîm in hem moral bidin şervanan hem moral bidin xwe ama zêde mübalağa nekin yani min biçike dikeve em her derê digirin tiştekî wisa tune ye yani pir zêde acele nekin dibe ama hêdî bi fesal hêdî ev îşê şer bi kelecan bi heyecanê nabe normal e li gorî pêşketinan merov hin bajaran dikare cî de bihêle ama divê mirov parastina gel esas bigire carnan jî mirov dikare pêş bikeve ji bo parastinê ev îş wisa ye îjar me çê kir me got Amerîka hêza xwe li herêmê zêde dike Wezareta Parastinê ya Amerîka Pentagonê ragihand ku nêzîkî 2000 askerê wan ji bo piştgiriya operasyonên li dijî Daişê li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê ne ev demekî ye li wê derê ne di hêjmara leşkerên Amerîkayê de guherîn çê dibin hêjmar li gorî pêdiviyê dem bi dem diguhere me hene zêde dibin me hene kêm dibin hêzeke Amerîka jî derbasî bajarê Kobaniyê bû li Rojavayê Kurdistanê ev pêşketinekî giring e beriya demekî ji hêzên Amerîkayê konvoyekî şandibûn Kobanî Bang li dewleta Tirkiye kiribûn ev bangên Amerîka hêdî encam didin lê dewleta Tirkiye dîsa jî hem ji hewa ve hem gundên derdora Kobanî til temirê Eyn Îsa tim topbaran dike ez niha dema besa min bicê bikim ew pira Qereqozaxê tim bombe dike dixwaze derbasî aliyê Rojhilat ê Cemê Firatê bibe û çiqas peymanên agirbestî hebûn peymanên cude hebûn tev bin pê kir armanca wan dagirkirine ama tiştekî ji we re bibêjim tiştekî mantiqî xwe bixin şûna çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye armanca we çi ye hilweşandina rejîma Baas ya li Sûriyeyê hûn dixwazin rejîm biguherin hûn jî bikevin şûna wan hûn jî elemanên xwe mirovê xwe bi cih bikin û hikûmetê dewr bigirin rast e ama di şûna we de heteşê diçe vî karî dike li gorî xwe
guherînê pêk tînin bi cih dibin mirovê xwe weke mirovên hikûmeta nû wezîfedar dikin. Ama mirovên girêdayî dewleta Tirkiye yani artêşa millî ya Sûriye ku navekî mezin li xwe kiribûn, hikûmetekî alternatîf ava kiribûn li Tirkiye. Tirkiye pir soz da wan di destê wan de tu tiştekî nema. Dîsa Afrîn maye, dîsa Azaz, Cerablus, Bab maye û zor bela min bişgirtin ew jî bi navbenkariya Amerîkayê bi peymanekî. Baş e? Heta vê derê. Mesela xwe bixin şûna wan. Hûn çi dikin li van dera? Di hikûmeta Sûriyeyê tu rol û mîsyona we tune ye. Ew heremên ku hûn lê ne tu dihatekî aborî ekonomîk tune ye. Milletê wê derê li dijî we ye. û tu hêviya we a pêşketinê nemaye. Heteşe goh nade we, îtibar nade we, qet tiştekî nade we, hûn nikarin biçin Şamê jî. Dewleta Tirkiye hêdî hêdî pişta xwe bi we ve dike, diçe piştgirî dide Heteşê. Çeteyên dewleta Tirkiye çi karê we heye hûn dikevin xizmeta dewletê. Çi karê we heye hûn di rêya armancên dewleta Tirkiye de dixebitin. Çiye çinne 300 euro, 500 euro, 600 euro maaş didin we. Ma çawa mümkün e insanekî di berdêla 500 dolarê de canê xwe bide kuştin ji bo kuştina Kurdan. Armancên dewleta Tirkiye çi ye? Bikeve heremê Kurdan ji wan bigirin, wê derê bixin bin parastina xwe û kontrola xwe. Milletê wê derê jî dûr bixin. Ji ber vê yekê motivasyona çeteyên dewleta Tirkiye şikestî ye. Êdî nikarin şer bikin. Armancê wan tune ne. Rojên destpêkê dema Heteşê êrişî Helebê kir, wan jî êrişî Minbiçê kir, dewleta Tirkiye pir lavê Heteşê kir. Got were berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê, em wê derê pak bikin, em wê derê ji YPG, YPJ qesedê xalî bikin. Heteşê got na, armanca min Şam e. Ez divê ji armanca xwe dûr nekevim. Çi kir? Çeteyên girêdayî xwe artêşa millî a Sûriye anî xiz dewrê. Li gorî qanûnên navnetewî nikare artêşa xwe jî bîne. Niha. Artêşa xwe bîne jî anca dikare kincên çeteyan lê bike bîne. Dike jî carna wisa. Artêşa wan jî tu mane nadinê dagirkirina Sûriyê çi me herim dagir bikim. Ji ber vê yekê rewşa Tirkiye aniha gelekî zehmet e. Ez ê ji we re bêjim niha. Rewşa dawiya Minbiçê ez ê ji we re bêjim. Ha divê naberê de Sendkomê li Dêrê Zorê dibêje me du çekdarên Daişê kuştine. Operasyonê wan yên li hember Daişê dewam dike. Sendkom askerên Amerîkî li wê derê bi hêzên hewayî. Divê naberê de Nêçîrvan Barzanî jî bang li welatên Ewropayê kir ku piştgirî bidin Kurdên li Sûriyê mafê wan ji nedîtî ve neyên mafê wan li ber çavan bigirin. Hûn zanin di van rojên dawiyê de gelek hevdîtinên Nêçîrvan Barzanî çêbûn bi taybetî vê heftê li gel Wezîrê Parastinê ya Almanya, İtalya, Hollanda wekî din bi rayedarên Brîtanî fermandarê koalîsyonê çûn Nêçîrvan Barzanî re hevdîtin pêkanî. Welatên Rojavayê yani yên Ewropayê Amerîkayê dixwazin bizanibin ka perspektîva Nêçîrvan Barzanî li ser guherînên li Sûriyê çi ye? Li ser rola herema Başûrê Kurdistanê çi ye? Ka çi difikirin? Di van hevdîtina de Nêçîrvan Barzanî çi gotiye? Dibêje teqezî li ser parastina aramiya Sûriyê kiriye, parastina mafê Kurdan kiriye. Çi dibe bila bibe li Sûriyê divê mafê Kurdan were parastin gotiye Nêçîrvan Barzanî. Tabii ev pêşketinê başin. Ez bawer dikim yekîtiya Kurda hêdî hêdî pêk de. Her çend wê rojê hin provokasyon bîna provokasyonê hat di liqada heremê parastineyên şer. Êdî gotin hêzên pêşmerge êrişkirine tiştê wisa. Ama ez dibêjim mirov goh nede van provokasyonan. Tiştekî wisa pêk were jî bizanibin hêzên dewleta Tirkiye hin mirovên xwe ê ku wezîfedar kirine li gelek deveran dixin nava faaliyetê. Ji bo ku provokasyon pêk bînin. Kîjan alî dibe bila bibe. Mirovê xwe dema bi cihê dikin provokasyon pêk dînin. Dibêje tamam tu dikarî gule berdî, tu dikarî lê bixî. Ji wextê şer çi be jî ev nayê wê maneyê ku şer di navbera gerîlla û peşmerge de çêbiye. Tu car çê nabe ji bîr bikin. Tenê provokasyon çê dibe. Yani mirovên girêdayî dewleta Tirkiye gule dibarînin ji bo ku şewat derkeve.
ji bo şewat derkeve. İjar wekî din divan hevdîtina da Nêçîrvan Barzanî teqezî li ser parastina aramiya Sûriyê kiriye, parastina Mafê Kurdan kiriye. Nêçîrvan Barzanî her wiha teqezî li ser wê yekê kir ku hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê hebûna xwe ye li herêmê berdewam bike hem li Başûrê Kurdistanê li Iraqê û li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê jî helbet. Daeş li nêzîkî hin deverên Bexdayê li hin herêmên Sûriyê yên weke Bû Kemalê ji nûva xwe birêxistin dike derdikeve ser rûya erdê. Ev rewş wekî metirsiyeke ciddî li ser herêma Kurdistanê li ser welatiyên hevpeymanê tê dîtin, li ser welatên ku di nava wê koalîsyonê de hene yani tehdît ser wan e. Mazlûm Abdî û Enekesê li hevciviyan ev jî tiştekî mühîm e, pêşketinekê nû ye. Heta niha hem Fransa hem Amerîka pir cara zorê li her duî aliya kir ku werin cemhev hevdîtin pêk bînin di meseleya Sûriyê de avabûna Sûriya nû de cihê xwe bigirin weke Kurd. Niha di dawiyê de hatin cemhev fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî û Enekesê li hev civiyan li gorî agahiyan civîn baş derbas bîye. Berdevkê Enekesî heye bi navê Faysal Yusuf da zanîn ku hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê koalîsyon beşdarê civînê bîye di civînekî din jî dibêje wê were kirin. Yani civîna Mazlûm Abdî û Enekesê de hêzên koalîsyonî jî tevlî bûne. Ji xwe civîn li navenda wan pêk hatiye. Li Hesekê li navî wî Hisiçayê li baregehekî Amerîkayê civîn pêk hatiye. Fesla Yusuf wekî din çi got me li ser berdewamiya diyalogê li hev kir civîn bi amadebûna aliyên Amerîkî Fransî pêk hat. Di demekê nêz de civînekî din wê hebe. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî bi daxuyaniyekê nivîskera gihand ku civîn pêk hatiye li gorî daxuyaniyê Qesedê di civînê de hatiye diyarkirin ku divê nakokiyên di navbera aliyan de di demekê zûtir de bêne çareserkirin hevdîtin bêne berdewam kirin. Nûnerê Fransayê û Enekesê jî îro li hev civiyan e. Ev jî tiştekî baş e. Çünkü Enekesê tê îqna kirin. Min nava heftê de rayedara Enekesê godarkirin di derbarê van civînan de dibêjin pêşmergeyên roj çima nikarin derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Ez tiştekî heye nakeve serê min ev rayedarên Enekesê ji wan re bibêjim. Ji ber ku hûn di nava koalîsyona evê de ne muhalefeta Sûriyê de hûn jî digirin. Ew çeteyên ku dewleta Tirkiye piştgirî dide wan hûn jî qismekî ji wan in. Ne wisa hûn bi awekê fermî di nava wan de cihê digirin. Ew Kudirê kontrol dikin. Ew Afrînê kontrol dikin, Sirêkaniyê kontrol dikin. Wekî din gelek herêmên ku ew kontrol dikin pêşmergeyên roj dikarin biçin wê derê pir bi rehetî. Hem mafê wê ye û hem jî mecbûrin hêzê wê madem hêzê hûn dibêjin hêzê me çekdarî ne madem ew zarokên di nava pêşmergeyên roj da cih digirin rojavayî ne çima nikarin derbasî Afrînê bibin kontrola wê derê heta dikeve destê wan çeteyên dewleta Tirkiye bila bikeve destê wan pêşmergeyên roj. Yani madem karê we parastin e biçin wê derê eger wê derê hûn bikaribin ciyekî aram ava bikin qenebe milletê me Afrînî jî bikaribin vegerin ser mal û milkê xwe ser zeviyê xwe. Yani ez şaşim bêjin. Mesela dikarin biçin Serêkaniyê. Madem dewleta Tirkiye wê derê Qesedê ji wê derê derxistiye, madem Qesedê dibe ku bi hevpeymaniya Amerîkayê be, Qesedê ji wê derê derketiye, wê demê bila pêşmergeyê roj biçe wê derê. Tu pêşmergeyê roj tu bînî orta Qamişloyê tu çi bikî wê derê? Ji bo parastina çi? Tu li dijî Daişê tê nakuşî. Tu li dijî dewleta Tirkiye şer nakî. Çünkü tu ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatî perwerdekirin. Tu çiwa ravî şer bikî li hember dewleta Tirkiye? Hinekî mantık heye. Anha vê dünyayê de hêza bi tenê ku êrişê Rojavayê Kurdistanê dike dewleta Tirkiye. Vê dünyayê de hêza bi tenê ku êrişê Rojavayê Kurdistanê dike dewleta Tirk û çeteyê xwe ne. Tu dibêjî ez hevalbendê wan im, di nava wan da cih digirim, koalîsyonum ez bi wan re. Tamam yani mantık heye ku tu werî li Rojavayê Kurdistanê bicihî bî û tu li hemberî wan şer bikî. Na. Tu ancak bi wan re dikarî hevalbendî bikî. Yani ez vê ji bo ew ê nabêjim yani sûj barkirinê. Yani heqê te ye tu bibî hêzekî ji
ناوی مخالفت سوریه به ایدی مخالفت جینه ماش برکو بون حکومت مثلا تو پیشمرگی روش کاری ببی تبلیغات شبکی یا چی شی تبقى سده مثلا مادام تو هزی مخالفتی بوی هره آنها او مخالفت کتب باستکی ایرو بیه حکومت هره تبلیغان بکه وارا بیه کتکاری پر نورماله ها او زاروک دخوازم بچین نزانم اما قد نبه حقیقته هه فکر منه اما حقیقتا پیشنیاز دکم پیشمرگی روش بچن افرینه هرمن داگر کری و داری آرام بکن جبو ملتی می کاربه وگره اگر نکاربن yani bila karşı işi qesede nebin. İja hevanno me got ha divê naverê de Partiya Kurdan Partiyên Kurdistanê yên li Bakurê Kurdistanê jî banga yekîtî kirin ew jî gelekî mühîm e. Partiya Welatparêzê Kurdistan, Partiya Sosyalîstê Kurdistan û Hakpar hatin cemhev civînekî berfireh li dar xistin, guftûgû kirin, mijara wana esasî jî rewşa dawî ya li Rojavayê Kurdistanê û yekîtiya netewî ye dibêje divê hemû aliyên Kurdan yên li Rojavayê Kurdistanê demil dest yani acîlen hev bicivin û yekîtiya xwe ava bikin ji bo ku bikaribin di Sûriyeyê nû de bibin xwedî qirar. Ev mühîm e. Rewşa dawî ya min miçî em ji were behs bikin hevanno. Niha hin agahiyên ku ez ê niha bidim min ji hevalê me rojnameger Amed Dîclê jî agahî wergirtiye min ji nivîsa wî fayde dîtiye bi berfirehî behs kiribû min jî jê fayde dît hevalê min ê din ên rojnameger li herêmê ne min telefonê xwe gihand wan rewşa dawî ji wan jî hîn bûm divê were zanîn ku ev operasyona ku Qesedê daye dest pê kirin ne êriş e ne dagirkirin e bi temamî ji bo parastina milletên wê derê ye ji bo parastina Pireya Qereqewzexê ji bo parastina baraja Tîşrînê ye baş e ama ew xerîteya ku ez tim bi were parve dikim ew xerîteya ku ez bi were parve dikim ew hinekî alîgir e aliyê dewleta Tirkiye digire ez ana behsa vê meselê dikim ji kerema xwe re çend deqî xwe jî bidin me ez ana wê xerîteyê bi were parve bikim em bibînin ku xerîte neguheriyaye çünkü naguherînin yani xerîteyê naguherînin însanên ecêbin ê ku xerîte amade dikin ez bihar dikim eleqa wan bi çeteyên dewleta Tirkiye heye ka ez pêşî xerîte bînim ser ekranê hinekî ji were îzah bikim îjar hat baş e niha hevanno ez ji were bêjim operasyona ku hat destpêkirin doh yani ev der heftekî berê pêşket ev heftekî berê ewisa vê derê pêşket çû heta Deyrul Xafir tu eger hinek din biçî li ser vê rê wê demê diçe ku derê diçe heta Helebê mesela bi qasî ku ji tebqayê hatine ji mesela bifikirin tebqa vê derê hatine tebqayê ya hinek din biçin dixwedî ji Helebê ev bar dikim dixwazin korîdorekî ava bikin di navbera ew her du taxên Kurdan ên li Helebê û vê derê de eger hinek din biçî xwe digîne Helebê ama operasyona ku duh êvarê hat destpêkirin ji aliyê Qesedê ve ne li vê derê ye li vê derê ye armanc parastina bendava Tîşrînê ye Tîşrîn ev dere bajorokekî pir nemezin e dora çemê Firatê cihê digire vê derê barajeke heye bi vê barajê hem ava vexwarinê hem ava elektrîkê û hem jî av li zeviyan tê kirin yani bi qasî ez ji were bêjim bila mübalağa nebe ama bi qasî 5 milyon însan ji vê bajarê barajê yani benda vê fayde dibînin îjar dewleta Tirkiye xwest vê benda vê bi dest bixe bi rojan dixwaze mücadele dike ji bo bi dest bixe ji wan wetirê şervanên Qesedê min berdane çûne û ew barajê jî berdin biçin ew ê Pireya Qereqewzexê jî berdin biçin û bi vî awayî ew bikevine û mîna gurê har
و تمام روجاوای کردستان داگر بکن اما تشتێکی وسا نەبوو شەروانی قەسەدێ me roja destpêkê gotibû qaj desta tê naxwaze şer bike ama me negotiye nizane şer bike me negotiye nikare şer bike me gotiye naxwaze şer bike ama sînorê wan heye tu sînorê wan bin bikî ew genç qîzên xortên di nava Qesedê de wextê ku xwe wenda bikin tu çûyî wextê ku çavê wan sor bû tu çûyî naxwazin şer bikin imkan didin aştiyê imkan didin agirbestê imkan didin mirovahiyê çünkü ji medeniyetê fehm dikin heta deqada wî li cem wan şer kine çünkü ev însanê maftarin xwe tu car neheq nakin êriş nakin êriş hat heta berderî bi jin û zara dikevin nava meselê bi îxtiyarê xwe dikevin nava meselê çünkü îrade wê demê dest pê dike wê demê dünya alem dibêje ya vana ev însanên maftarin ya dewleta Tirkiye çerteyên dewleta Tirkiye çûn ketin malê wan çûn dest avêtin porê keçê wan wê demê maftarin heq dikin dünya alem jî piştgirî dide wan wê demê wisa dibe îjar mesela bifikirin li ser vê xerîteyê guherîn çê nebîye ez niha ji we re behs dikim ji baraja Tîşrînê doh operasyonekî hat dest pê kirin normal Fırat sînor bû li gorî peymana ku Amerîkayê danîbû navbera çeteyên dewleta Tirkiye û Qesedê deviya bû her du alî ji Firatê derbas nebin ama wan pir zorê li rewşê kir xwestin ava pira qereq û zexê xwestin derbas bibin xwestin barajê bi dest bixin derbas bibin îjar pir hewldan nebû ji ber vê yekê ji bo parastina herêmê û di nava min bêje de jî pir eşîretan serî rakiriye li hemberî wan dibêjin em di van şertan da naxwazin bijîn pêdiviya me bi Qesedê heye û divê Qesedê were vê derê û ji ber vê yekê operasyon da ne dest pê kirin îjar hevan no bila avaya li ser ekranê bimîne ez herim ji we re tişta ku Muhamedê kariye ez bixwînim min biçî vê derê min fayde ji nivîsa Amed Dicle hevalê me rojnameger min jê faydê girt rewşa dawiya min biçê çi ye niha li gorî agahiyên ji herêmê hevala ciwana Cumat vê naberê de ez pêra axivî me wê jî gelek agahî daye min eger ez bikaribim êvarê bernameyekê çê bikim ciwana Cumat hevlikim pir baş dibe çünkü ew di nava meselê de ye diçe qadên operasyonê her du hevalê xwe rojnameger wenda kir her du hevalê wî rojnameger bi hevra dixebitin şehîd bûn Nazım Daştan û Cîhan Bilgîn pir niha hestiyar e ez du êvarê ji pêrê axivîm min rica kir ku bikaribe îro tevlî bernameyekê me bibe û li xwe miqate bibe û em jî vê derî li ser navê we jî ji ciwana re dibêjin ji kerema xwe re li xwe miqate be li saheya şer dî hûn çi wat hevdigerin nizanim ama xwe ji seha şer dûr bigirin baş dibe hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ber bi min biçê ve pêş dikevin niha tişta ku miriv dikare bipirse çima niha çima di vê demê de pêdivî bi operasyonekî wiha çêbû hêzên Qesedê çima ne beriya hefteyekê çima îro dest bi vê operasyonê kirin em hinekî vegerin beriya çend rojan dema hêzên dewleta Tirkiye êrişî min biçê kirin tê bîra we koalîsyon kete dewrê hêzên Amerîkayê ketin dewrê ji min biçê vekişiyan Qesedê sozdan yani hem aliyê dewleta Tirkiye sozda hem Qesedê sozda me ji we re bas kir gotin tamam bila sînorê me çemê Firatê be kesek ji me aliyê derbasê din nebe bila agirbest çê bibe û agirbest bi qasî çend roja çêbûbe jî hêzên dewleta Tirkiye tim êriş kirin agirbest nedîtin rêz û hurmet nîşanê milletê herêmê jî nedan armanc ew bû ku li nava min biçê jî wextê ku tên dikevînê çünkü hêzên Amerîkayê rica kirin ji Qesedê hûn dikarin vekişin biçin aliyê din yê Firatê Qesedê jî got bi şertê ku ev çete zulm li xelkê nekin li nava min biçê de mîne însana tevgerin dest navê ji mal û milkê xelkê
هێز عسکریجی بکار نین لناوا من بچێ لێبەلێ دەولەتە ترکیە ئاگر بەست قبول نەکرد ێریشی خواتم دۆماند لە ناوا من بچێ زولم لەگەل کرد دە ئەنجامێدە ئێلێن عەرەب سەری هەڵدان کۆمێن ئارتێشا نیشتیمانیە سووریێ ناوی وسایە Türkiye pişkiri yani Suriye Milli Ordusu'ya çi zıkume Türkiye pişkiri devan xwastin çemê Firatê derbas bikin xwastin pira Qereqozerê bendava tişrinê bi dest bixin ev hûn hemî şaheden bi rojana em agahiyên vî warê de bi were parve dikin em dibêjin dewleta Tirkiye dixwaze pira Qereqozerê bigire pire çima çünkü tu wextê wî pirê bigirî çima mühim e muzanin eger tu wî pira Qereqozerê bigirî hevanû ez were bêjim ev pira Qereqozerê ne hêzên dewleta Tirkiye xwastin vê pirê bigirin tu wextê vê pirê bigirî tê çi manê tu vê rêya ku jê re dibêjin em çar tu bi dest dixî heta Eyn Eysa ku bakurê Eyn Eysa dibin kontrola dewleta Tirkiye de ye baş e navê vê herêmê girê spî ye kurmancî îjar wextê ku tu vê rêyê bi dest bixî yani çete eger vê rêyê bi dest bixin wê demê Kobanî dimîne wekê giravekî di nava dewleta Tirkiye de dimîne bi destxistina Kobanî wê demê dibe îşê du sê saeta yani pir zehmet dibe şervanên li Kobanî milletê me li Kobanî gundewarê wê hemî dikeve bin dagirkeriya dewleta Tirkiye eger pira Qereqozerê were girtin ev rê wextê were girtin imkana ku tu ji vê başûr ber bi Kobanî ve biçî tune ye yani wekê stû bifikirin stûyê wî tu digirî jorê wî jî difetisînî xilas dibe armanca dewleta Tirkiye pêk de niha ev korîdora ku dewleta Tirkiye ava kiriye vê derê serê kaniyê girê spî bi dest xistiye jorê wî ber bi sînorê Bakurê Kurdistanê hemî û vê derê jî Cerablusê ev der Cerablusê Babe Ezazê û heta Afrînê diçe wê demê korîdora ku dewleta Tirkiye ji xwe re kiribû armanc pêk de eger vê derê jî Kobanî bigire çi dibe dibîne Qamişlo vê derê Qamişlo jî digire diçe temamê Rojavayê Kurdistanê dagir dike heta vê rêyê tê ev ciyê ku qilê kamyon dibînin vê derê tê û dimîne tenê çi Şengal jî vê derê Şengal jî bigire tamam diçe heta Hewlêrê yani xeteriyekê pir mezin e Kobanî kilîta dagirkirina dewleta Tirkiye ye eger dewleta Tirkiye Kobanî bi dest bixe dikare heta Hewlêrê biçe bê problem û ji ber vê yekê ji destê Kurdan tê çi qas ji destê wan tê çi dikin bila bikin tu car destûr nedin dewleta Tirkiye ku zirar bide Kobanî vê derê jî were dibêjim Kobanî kilîta temamê Kurdistanê ye armanca dewleta Tirkiye bi destxistina Heleb Hewlêr Kerkûk dê mana Silêmaniyê jî digirin îjar rewş bi vî şeklî ye ez aniha ji were nûçeyê pêşkêş dikim nûçeya min biçe ka ber vê ku derê ve çûne a vê derê ewsa bêhilin bila ewsa mezin be na her tişt li ser Kobanî pêk de na hûn dibêjin ev camê çi qas pir daxife nebêjin tiştî wisa nebêjin tamam ez şîrovê nakim ez ji were nûçeyê pêşkêş dikim me gotibû aliyê Tirk ev agirbest qebûl nekir êrişê xwe domand li navenda min biçe zulm li gel kir di encamê de êl û eşîrên Ereban serî hildan ew êlên eşîrên Ereban ku berê di nava Qesedê de bûn piştgirî dabûn Qesedê paş tê pişta xwe bi Qesedê vekiribûn derbasî aliyê Tirkiyê bibûn niha wan dîsa serî rakiriye gotine em poşmanan em piştgirî didin Qesedê komên artêşa niştimaniya Sûriyê ên ku Tirkiye piştgiriya wan dike xwastin çemê Firatê derbas bikin xwastin pira Qereqozerê û bendava tişrinê bi dest bixin dagir bikin di vê pêvajê de xwastin ciyê kevên yê Tirba Silêman Şah ya li Rojhilatê pira Qereqozerê bi darê zorê bigirin wê derê ji xwe re kirin bihane gotin em dixwazin were wê derê waregeheke eskerî ava bikin armanca wan bi destxistina serdestiya psikolojîk bû armanca wan propaganda bû Mazlûm Ebdî ji bo ciyê gora wî Şah Sulêman
banga diyalogi jî bu gotu bu werin eger hûn bixwazin gora Şah Süleyman bînî wê derê cih berê bi cih bikin em amade ne cih bidin we ama eger hûn bêjin na em baregehekî eskerî ava dikin tune wê xewnî nebînin tiştekî wisa em nikarin bikin îjar dewleta Tirkiye çi kir got tamam em ê jî bi darê zorê bikevînê hewldan bi çek û sîlehan wan çeteyan xistin dewrê serkeftinekî sexte xwastin îlan bikin lê projeya dewleta Tirk a rast a veşartî ya li vê derê ew bû ji eniya Rojava ve Kobaniyê dorpêç bikin çawa ku min ji we re bes kir û dibin navê Tirbê de bi çekên giran baregehekî mezin ya eskerî ava bikin timî dibin gefê de bimîne ew herêma Rojavayê Kurdistanê ji ber vê jî pêşniyaza Mazlûm Abdî ya maqûl qebûl nekirin red kirin ne agirbest qebûl kirin ne herêma bê çek qebûl kirin ne jî pêşniyaza Mazlûm Abdî ya ji bo gora Şah Süleyman qebûl kirin tim xwestin bi darê zorê ya êwan nas nakin pêşniyazê Kurdan nas nakin quwetên Kurdan nas nakin tu tiştekî Kurdan nas nakin ji ber vê yekê tim red dikin dixwazin bi darê zorê bigirin yani serdestiya psikolojik serdestiya sexte ji bo wan gelekî mühîm e îja ji bo bi destxistina van armancan ev 14 rojin bi çekên xwe ên giran bi dronan bi balafiran bi wan çeteyan êrişê bendavê dikin êrişên pira qereqozexê dikin û hem jî bênaber her roj êrişên herî mezin di 21 kanûnê de pêk hatin beriya çend rojan 21 kanûnê ji bê nekin gelekî mühîm e çünkü çûyîna Hakan Fidan ya Şamê de plan kirin baş e 21 kanûnê êrişekî pir mezin pêkanîn 12 saatan berdewam kir şerekî pir mezin xwestin çi dibe bila bibe bendava tîşrînê bi dest bixin û pira qereqozexê bi dest bixin bi vî awayî otomotîkmen ew gora Şah Süleyman dikeve destê wan ew herêma ku tam li devê Firatê ye wê demê ew dibêjin temam me bi dest xist baregeha eskerî tang û topê xwe çi hene tînin dixin wê derê êdî Kobanî ji dest diçe ama şervanê Qesedê çêkirin li ber xwe da nehîştin ev çete gavekî werin ji ber ku şervanê Qesedî pîlanên dewleta Tirkiyê zanî bûn rojek piştî êrişan Hakan Fidan çû Şamê dixwast beriya van serdanan herema ku em behs dikin ha dagir bikin hêza xwe nîşan bidin ev êriş hatin şikandin û şervanên dewleta Tirkiyê revîn wendahiyên mezindan pişta xwe pê vekirin çûn îjar çûn ne tenê çûnekî normal îja bi dehan kilometre revîn çûn ji ber vê niha şervanê Qesedê dane pêwan nikarin bi dest bixin ama pir zû direvin heta Cerablûsê çûne îja niha rê vebiye şervanên Qesedê ber bi min biçî diçin îja armanca bi destxistina min biçî bi vî şeklî dest pê kir bi rêbazên şerê taybet bi weşana zindî bi daxuyaniya rayedarên dewleta Tirkiye tim xwestin tirsê bixin nava gel gotin em li vê derê ne em tên em Kobanî nizanim çi dikin em dagir dikin em tên bombe dibarînin yani tim wisa bi gev bi tehdît xwestin milletê wê derê koçber bibe bikeve nava tirsê û bireve baş e ev adetê dewleta Tirkiye îjar gotin îja wextê ku millet nareve dibêjin Amerîka piştgirî dewan ya mesela bifikirin mirov şerm dike rojnamevanê we wan ê mîna me tên daxifin dibêjin YPG tirsiya rayedarên Rojavayê Kurdistanê ji Amerîkayê piştgirî dixwazin mesela nafikirin beyntine mêjîtine wan re nafikirin nabêjin em wekî dewletekî Kurdan 30 milyon hemwelatiyê me Kurd hene em çawa radibin vî milletê ditirsînin ku ev millet bikaribe ta ji pişt okyanusan ji Amerîkayê piştgirî bixwaze tenê ji ber êrişê me ya vîya ji bo xwe wekî şermekî nabînin ji ber vê yekê vana bêheyan e vana bêşerm in vana bêexlaq in bi dewleta xwe ve jî bi aqlê xwe yê dewletê ve jî yani nafikir rojnamevanên wan jî pir bêexlaq in ya nabêjin ev herêmekî bê statûye milletekî bê parastin e tu tiştekî wan tune ye yani em çawa ew xwesa ditirsînin lê dixin îşte em hêzin em biquwetin aya Türkewarî ye Türkewarî mantıqa Türkewarî mantıqa ala Türka
ji vê hovîtiya xwe şerm nakin, şerm tune. Yani em zanin arkadaş hûn dewletên hûn bixwazin sed balafira rakin, hûn dikarin her metre qareyekî Kobanî hûn dikarin bombe bikin we kir jî. We 1 Oktober sala 2023 we kir. Hefteyekî beriya êrişên li ser Gazayê we kir. We milyarekî dolar zirar da Rojavayê Kurdistanê ve binesazî nehîşt. Ava ve xwarinê we şêlû kir, qirêj kir. Depoyê genim we teqand. Navendên elektrîkê we teqand. Hemî tiştê ku divê di şer de neyê teqandin we teqand. Ji ber vê yekî ev adîtiya we tê zanîn, niha em bi min biçî dewam bikin hevano, bi rêbazên şerê taybet bi weşana zindî me gotibû dibêje em li vê derê ne û xwestin millet bidin koşberkirin, êrişên 22 kanûnê û bersiva Qesedê çibû. Piştî ku êrişên 22 kanûnê hatin şikandin, Qesedê bi lez û bez stratejiyên xwe yên parastinê xurttir kir. Me gotibû 22 kanûnê êriş kirin, Qesedê wê demê li hev civiya qirara xwe girt. Operasyona parastina min biçê dest pê kir, li derdora min biçê ku navenda êrişên li dijî bendava tişên û pira Qereqoza heye, operasyon hat dest pê kirin. Operasyon ha ciyê ku li ser xerîtê dibînin tam ciyê noxteya piçûk wê derê dest pê kir. Îja niha operasyon ber bê ev e ciyê ku ez dibêjim. Ber bê min biçê ve diçe, îja niha ber bê ku derê ve diçe ez ji were viya dibêjim. Ev operasyona parastina min biçî me gotibû bi vî şiklî yani bi vî mantiqê dest pê kiribû ji ber ku 22 kanûnê şerekî pir mezin hat dest pê kirin, 12 saatan devam kir, derdora min biçî navenda êrişên wekî din navê operasyonê çi ye? Ka ez fîşa xwe tevxim. Tamam. Dengê min girtî niha dengê min vebû. Lêborîn dixwazim ez cî ku min ji gotiye ez dubare bikim. Me gotû bi operasyona parastina min biçê dest pê kir li derdora min biçî ku navenda êrişên li dijî bendava tişrîn û pira Qereqoza heye operasyon hat dest pê kirin. Navê operasyonê me ji gotibû operasyona Şehîd Azîz Ereb e. Azîz Ereb kî ye? Zarokê malbatekî Ereb e li Herêmê şervanekî Qesedê ye. Yek ji fermandarên vê eniyê bû jiyana xwe ji dest da di dema wê operasyonê de, di dema wî şerê de ji ber vê yekê hevalên nû yên Qesedê navê wî li vê operasyonê kirin. Niha em warin ser meseleya doh ji nova di doh ve ji doh ve çi qewmê ye? Ev operasyona ku doh dest pê kir û hêjî dewam dike pêngaveke parastinê ye. Armanc ew e pêşî li êrişên dewleta Tirkiye bigire. Li gorî Qesedê ev operasyon bersiveke li hemberî gef û êrişên dewleta Tirkiyeyên li dijî Kobanî dîsa jî em bînin bîra we temaşevan hêja pêşniyazên maqûl yên Qesedê tu car baş nehatin pêşwazîkirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Pêşniyazên Qesedê tim weke tirsonek, weke lawazî, weke zeîfî hatin pênasêkirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Pêşniyazê Qesedê çi bû? Avakirina herêmekê bewle, agir beste yan jî ji aliyên ji Firatê derbas nebin. Yani hin hewldanên ku dikare pêşî li şer bigire. Hewldarên çareseriyê yên Qesedê weke lawazî hatin dîtin ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Bersiva banga gel hebû. Operasyonên ku niha hatine dest pê kirin weke bersivêkê ji bo bangên gel ji ber ku gelê me ê li min biçe niha zarezara wan e dibêje me piştgiriya xwe ya ji bo we da sekrandin me piştgirî da çeteyên dewleta Tirkiye lê niha ew tên malûmilkî me dizin pêdiviya me bi we heye niha. Armanca operasyonê azadiya min biçe di vî warî de jî ev gelekî mühîm e. Yani ez bawer dikim di saetên pêş me de yan jî îşev min biç wê were azad kirin. Çünkü tu armanca çeteyên dewleta Tirkiye nemaye şer bikin. Armanc nemaye. Ji ber vê yekê direvin. Niha em hinekî behsa stratejiya Qesedê jî bikin. Ez bînim bîra we vê derê de ez piştgirî ji nivîsa Amed Dicle digirim. Yani xuyaye min biç di demekî nêzde wê were azad kirin. Dema em pêvajoya şerê 15 rojan dinêrin. Me gotibû di nava 15 rojan da şerekî pir giran hatiye dest pê kirin. Dewleta Tirkiye sedî sed dixwest bêriya serdana Wezîrê Karî Derve yê Tirkiye Hakan Fidan beriya serdana Hakan Fidan ya Şamê
دوی اف هرمین کو ام باستکن بندوا تشینه پراقره قوزاغه شاه سلیمان جیوی همی ورن داگر کرن و بوی اوای او جی بچه شامه بس نخواه بده سردستی که پسیکولوژیک آسیقته به دست بخه نها سردستی هوایی ده دستی قصد ده اره به بالافران چتیان ده شوپینه اره گولت کاره بومبیان ده کاره لوان ببارینه اره سردستی هوایی نها ده دستی قصد ده گلکی مهمه گلک وینجی هنه هاتنه پاروکرن هر وها هزین قصدید کارن بالافرین دولت ترکیه جی بین خواره به تایبتی درون وان پاراستنا تونلان هیا هرچند هن حوالeme دیمنین تونلان پاروکر بن جی اف شاشه البت لی دیساجی کتنوی خطای هن آلین استراتژیک انشار پاروکرن دوی مرو نکی به نوان شاشتیم پلان و پروژه شروان کردان نشان دنیای عالمی ندن اما تشک وزد بیجم نه پلان و پروژه نه herkes ve iki zane şervanın qasedi bi tünelin kujberî ve amade kiribûn parastina xwe kirin herem kontrol kirin gelek faydaman çî bû divan tünelan de ama anha hêdî hêza xwe a ew ê parastina a hewayî yani kontrol hewayî di destê xwe de digirin tevgerên dijber hene şervanên qesedê dema ku serwerî û berû parastina xwe li heremê pêş xist li gorî rewşê di çarçoveya parastina aktif de tevgerin yani vakti ku hêzên dewleta Tirkiye lê dixin ew dikevin parastine û tam berovajî piştî parastinê dikevin nava hereketê jî ew gelekî mühim e yani taktîkên qesedê xuya ber bi serkeftinê ve diçin qelsbûna hêzên dewleta Tirkiye ew me ji we re bas kiribû armanca wan da problem heye koordinasyona rast ya Tirkiye heye piştgiriya hewayî ya dewleta Tirkiye heye ji bo wan lê belev hêzên çeteyên dewleta Tirkiye di pevçûnan de dîsa jî qas dibin çima çünkü hêzî hêza xwe ya şarkirine wenda dikin serdestiya psikolojik ya qesedê ye ji ber rewşên li heremên din endamên çeteyên dewleta Tirkiye moralê xwe wenda dikin anha edî dest pêkirine ji xwe dipirsin çi karê me li vê derê heye armanca me neşan bû erê temam la Şamê niha dî hikûmeta we bîye çi karê me heye li vê herêma Kurdan em diçin zarokê Kurdara şer dikin ne tenê zarokê Kurdan jî zarokên Erebin ê nava qesedê de bi wan re şer dikin wê demê mane nadine motivasyona wan dişkê li hember dewleta Tirkiye derdikevin du em pê hesiyan ku li Efrînê gelek bi sedan çete revîna xwe veşartine çünkü ditirsin ku hêzên dewleta Tirkiye werin wana bigirin bînin li min biçî li hember qesedê bidin şerkirin ji ber vê yekî direvin ber bê Şamê ve diçin ber bê Helebê ve diçin xwe wenda dikin yani diçin xwe dispêrin hetêşê ew jî gelekî mühim e îja dengê me hat birîn heyf bû min kontrol nekir aliyê teknîkî pîla me xilas bû me heta deng guherand ew ê dengê min çû bi qasî hefsed heval ji zindî derketin ama nexeme tişna be mala we ave yani ji bo min ji bo kanala min tiştekî gelekî baş e ji we re spas dikim heqeten ji kerema xwe re yani ji bîr nekin û bibin abone mesela divê saetê de saeta min a weşanê jî ne bi qasî 2000 hevalê me eger zindî bikaribin me bişopînin tê wê manê ku hewcedariya wan acîl bi agahiyan heye min biçê mereq dikin rojavê min biçê mereq dikin na aniha pirsgirêktin e erê ama min wextê guherand wisa bû na heval nû em bidomînin me gotibû êdî şervanên girêdayî dewleta Tirkiye dest pêkirine ji xwe dipirsin em li vê derê çi dikin armanca me çi ye îja niha yani heqeten tim mane tuneye li wê derê hikûmetekî niha hatiye saskirin neçû nava hikûmetê de jî cihîne girtin hêzên dewleta Tirkiye pir soz dan wan sozê xwe jî bi cihînê anîn niha tenê bi qasî $400-500 here meaş didin wan ev meaşî têra jiyana wan nake yani yani merov nikare jiyana xwe emrê xwe bedena xwe yek carekî şansê tê jiyanê heye tu wî bixî xizmeta $400-500 Tirka çima bikevî xizmeta armancê dewleta Tirkiye niha merov bikeve xizmeta armancê xwe zora mirova naçe niha hêzên
hêzên xelkî wextê tên dikevin malê me ya destatî nişer jin û zarokê me ya mala mirovan dagir dikin, merov vê demê jiyanê nafikire. Merov bê hemdê xwe dest bi parastinê dike û merov dibêje merov were kuştin jî nexeme. Berxwedan îrada însan di vê derê de derdikeve. Ama ev li cem çeteyê dewleta Tirkiye tune çünkü êrişkar e. Êrişkar motivasyona wî çi nabe. Ancak ganîmet bi destxistina dewlemendiyan, ganîmetan motivasyon çêdike li gorî mantiqa wan. Ew jî nikarin bi dest bixin, ceribandin, ev 20 roje diceribînin nikarin bi dest bixin. Ji ber vê yekê planên dewleta Tirkiye dibe ku têk biçin. Dibe ku şervanên ku wan bawerî pê danî êdî nikaribin şer bikin. Baş e eger şervanên girêdayî dewleta Tirkiye nikaribin şer bikin wê çi bibe? Dewleta Tirkiye mecbûr e hêzên xwe bîne bixene bi hereketê. Niha qesede wê çi bike? Yani daxuyaniyekî fermî mehîn nedîtiye ez ê jî niha binêrim dîsa li ajansan li rûpela Qesedê ez ê binêrim ka daxuyaniyekî fermî di derbarê min biçîte daneyan na. Ama em dibînin ku hêzên dewleta Tirkiye hatine dor pêşkirin, hilweşîna wan nedûr e. Mesela dewleta Tirkiye anha çend rê hene pêşiya wî? Du rê hene. Eger nikaribe çeteyên xwe bixe nava hereketê mecbûr dimîne eskerê xwe bişîne herêmê. Hêzên çekdarî yên artêşa Tirkiye wê werin li nava xaka Sûriyê a fermî bi hêzên Qesedê re werin rûbirû. Yani ev îhtimalekî ye. Bi vekirina êniyên nû ew ê bixwazin Qesedê bixin şokê. Mesela ji Sirêkaniyê, Girêspî li deverên cuda ne 10 deverên cuda êniyên nû vekin, êniyên şer, cephe û bi vî awayê hêza Qesedê belav bikin bixin nava şokê. Ew yek ji armancê dewleta Tirkiyeyê de ji hewa ve ew ê pir êriş bikin. Ew jî di nava îhtimalan de ye. Bi vî awayê gelê herêmê bidin koçberkirin. Eger ev tevger encam negirin ji bo radestkirina herêmê jî ew ê bi heteşê re bikevin nava hevdîtinan. Yani herêmên xwe ê ku niha wê hêdî bikevin destê Qesedê ew ê teslîmê heteşê bikin. Başê Amerîka çi difikire di vê yekê de? Amerîka jî dibêje Amerîka tu tiştekî nabêje. Amerîka bedeng e. Hêzên Ewropî jî, hêzên Amerîkî jî tenê ji xwe adetê wan e. Tim dibêjin endîşa me heye. Em di nava tirs û fikaran de ne. Em naxwazin herem bibe heremekî şer. Ew tim bi vî şeklî tev digerin. Ama Amerîkayê helbesta xwe hê diyar nekiriye. Ka hevala çi ji min re nivîsiye? Türkiye dibe plan dike ku PKK, YPG sujdar bike ji ber êrişên li Tirkiye ji bo ku çûna xwe a Rojavayê Kurdistanê dagirkirina Rojavayê Kurdistan ji xwe re meşrû bike. Yani ev ihtimal heye rast e. Yani dewleta Tirkiye çalakiyên ku çê dibin li Tirkiye ji wan dikare YPG sujdar bike, PKK sujdar bike. Rast e. û di berdêla wî de jî ew ê bêjin heqê me çêbî em dikarin bikevin Rojavayê Kurdistanê. Rast dibêjî. Ev tim çê dikin. Niha hevanno min biç pêş dikeve ka ez binêrim rewşa dawî. Wekî din kîjin heval çi dibêjin. Berpirsêrekî berê yê Amerîkî heye. Ez gotina wî ji we re bixwînim. Paşê ez ê êvarê nûçeyên berfireh çê bikim. Ka ji kerema xwe re li bendê bin. Min çi kir ka? Deqekî. Niha hevanno. John Bolton tê bîra we wezîfedarekî muhîm yê Amerîkayê bû li Netewên Yekbûyî. Balyozê berê yê Amerîkayê Netewên Yekbûyî û şêwirmendê berê yê Ewlehiya Niştimanî yê Amerîkayê John Bolton got
وکی کو ام جدیرو کی دزانن آرمانجا ترکیه داگرکرنا پرانیا باکور سوریه به درجه سینوری خواهی باشور مترسیه که مزن داتینه سر هزین سوریه دموکراتیک قصده مترسیه که داتینه سر هزین کردی الوی هرمه دبه کو گفان لآمریکا جی بخه دبیجه اف تثبیت انگله که مهمن از دبیجم yani devlete Türkiye veke tehdit tibine lehereme. Balyo zeberi Amerika'yı netewek bir John Bolton god beştariye Türkiye behbuneke berbiçav ya Idlib'e u Bakur Rojava Suriye perskreyke mezene. John Bolton vekidin Tahrir el Şam derheqi wî de jî got yani dibe sedî set ne bawerim ku bikaribe demokrasiye ki pêkbîne rewşa aram ku dünya alem hêvî dike dibe dikare pêkbîne nikare pêkbîne dibe em hinekî divî aliyê de ew in şik û gumanê me hene em nizanin gelo heya Tahrir el Şam wê bibe berdewamiya Daişiyan na bi nêrîna min divê em pir miqate bin baldar bin beriya ku em bi dilsafî baweriyê bi bangeşeyên wan bikin ku dev ji terorê berdane. John Bolton wekî din amaje pê kir ku ew hêvîdarin li Sûriyê heremeke Kurdan bê ava kirin. Nûnerê Amerîkayê netewek bî dibêje ê berê tabî. Pêwîst e ku em piştgiriya hevpeymanên me ên Kurd bikin ku di têkbirina Daişê de bûn alîkar. Em hêvî dikin ku li Sûriyê heremeke Kurdan bê ava kirin dibêje John Bolton. Hevan no. Walhasıl pirskirêka min re deng çêbû heyf bû mala wê ava her hebin ji kerema xwe re ji bîr nekin eger hûn bibin abone wê demê hûn ê tim bibînin kengî weşana me çê dibe hûn ê werin weşana me bişopînin wextê ku em fîlmek vîdeoyekî parve bikin ev dîrek tê pêşiya we bi vîya we hûn dibin alîkarê me di pêşxistina vê weşanê de mala wê ava vê êvarê ji bîr nekin saat ez tam saata wî nizanim ya şeşa ya hefta da li gorî saata Ewropayê ez ê ji we re bültenekî amade bikim di derbarê rewşa min biçê de agahiyên berfirehtir bidim we li Hesekê me re erê deqekî li Sirnê êrişa hewayî pêk hatiye tamam tiştekî pir girîng tune ye eger hebin ji kerema xwe re Devleta Tirkiye dagirker çerxereya bajarê Sirnê bombe kir. Ew wekî nûçiya deqeya dawî ye. Wekî din jî şervanên Qesedê ber bi min biçî ve pêş dikevin. Em xatir ji we dixwazin bi hêviya rojên xweş azad dem baş.